Bi helkeftina azadkirina şarê Kobanê li ser destên hêzên Kurdî û Pêşmergên Herêma Kurdistanê û hêzên navdewletî, ehengek vê helkeftê li kampa Domîz ji layê rêxistina Dihok ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz demhijmêr çarê pişî nîvro hat lidarxistin û tê de hat hildan wêneyê cenabê Serok Mesûd Barzanî û Alaya Kurdistanê û çendîn durişmên li ser rola Pêşmerga û YPK û YBJ û hêzên navdewletî di rizgarkirina şarê Kobanê de hat gotin û herwiha gotina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re serê me ji ber xortê me nî kurdar bilind e û elhamdulillah xwîna wan ne bela sebeb çû û elhamdulillah çavê dijmin derxistin û înşallah bi qeweta Xwedê nêzîk û nedûr wê dijmin ji pêşiya qismê kurdar xwe xwe bide alî û yekî wek Mesûdê Berzanî serokê me û taca serê me înşallah ti carî nakevin. Kesk û sor û zer ala me ya, Mesûdê Berzanî taca serê me ya, Goşa seroj kurda ra bê yek nabê weka te ya. Em gelek gorî Mesûdê Berzanî bin ez çavî maç dikim, çavê pêşmerga maç dikim, ez diya pêşmerga me, di pêşmergê min ha li cem Wîsilê ne. Bijî Serok Mesûd Berzanî. Înşallah Kobanê rizgar bûya û Şingalê rizgar bûya. Dibê Kurdo hîn netirsên. Her kesekê li vê dinyayê heqê xwe standiya. Boçî miletê Kurd mayî wek sêwiyayê. Dayê ez natirsêm ji kefê dijminî, bela deyni temê çi derbê asinî. Rastî îro em gelkî kêfxweş in, îro Kobanê rizgar bûa, em gelkî kêfxweş in û kampa Domîz hemû rabûa ser xwe û hemû em bi hêvî ne ku Kurdistan sax azad bê ser destê pêşmergeyê qehreman evê singerê şer de û em bi hêvî ne nîzîk dewleta Kurdî werê ragihandin. Û her bijî Pêşmerge û her bijî Kurdistan û her bijî Serok Mesûd Berzanî. Pêşmergê me şal û şapik bejna wan ew ên ronya çavê me gulê sor bidin dest wan. Em sopasiya hewa dikin û bijî ji Mesûd Berzanî re. Ahengên rizgarkirina şarê Kobanê li kampa Domîz tên lidarxistin û kesên beşdar hêvîdar in ku di demek nêzîk de ahengeke ji halo meztir û feretir li şarê Qamişlo jî were lidarxistin piştî rizgarkirina Rojavayê Kurdistanê. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.